ev dem û hemû demên we xweş bin heval, bira û dostên hêja. Careke din em bi hev re ne. Weke hûn dizanin ev demekî ye me nikaribû em bernameyan çê bikin. Sedemê wî jî piraniya xebatên pratik bû. Ji ber xebatên pratik me nikaribû zêde bernameyan çê bikin. Lêbelê hêvîdarim ji vir şûnda wê derfetê me çê bibin, her çend roja carê em ê bi hev re bin. Di van rojê pêşiya me da ez ê bi hineke rojnamevanên biyanî re jî bi Fransî bernameyan çê bikim. Bi taybetî ez dixwazim zêdetir li ser rewşa şerê li Ukrayna bisekinim. Lêbelê çendî jî li Ukraynayê şer hebe, ji ber şerê ku li Ukraynayê dimeşe li pir deveran pirsgirêk hebin, dîsa jî em Kurd mecbûr zêdetir lazim e li rewşa xwe binêrim. Ji ber vê yekê jî ez bi taybetî dixwazim îro hineke bi nêrîneke rexnedar li rewşa me Kurdan, bi taybetî li rewşa partî û rêxistinên me Kurdan binêrim. Mixabin her dem wisa ye û hêj jî wisa ye. Yani dünya bi çira mijil dibe bila bibe, mixabin em Kurd zêdetir bi hev re mijil dibe. Yani şuna ku em li rewşa xwe binêrin, li gorî rewşa cîhanê, li gorî rewşa gelên cîhanê bêjin ka ji me re jî bira ciheke serfiraz hebe û ji bo wî jî em kar bikin. Lêbelê em Kurd bi taybetî rêxistinên me Kurdan, partiyên me Kurdan û her wiha piraniya rewşenbîrê me Kurdan bi hev re mijûl dibin. Li dij hev cephe digirin, şuna ku li dij dagirkeran bitekoşin, şuna ku li dij dagirkeran bibin yek bi hev re bitekoşin, li dij hev ditekoşin. Ev rewş ji mêj ve vir wisa ye. Yani tenê ji 100 sal vir venin beriya û jî wisa ye. Ji ber ku bi 100 salane li ser axa Kurdistanê cor ve cor hêzan dagirkeriya xwe çêkiriye, Kurd bi xwe bi hev re îtîfaq çê nekirine nebûne xwedî desthilatdariyê li ser axa xwe. Her dem parçeyeke Kurdan bi dagirkera ra hereket kiriye, parçeyeke Kurdan bêdengmane, parçeyeke pir piçûk jî li dij dagirkeran serî rakiriye. Yani li dîroka Kurdistanê dema em binêrin, her dem parçeyeke piçûk li dij dagirkeran serî rakiriye. Yani ji Kurdistanê, ji ser axa Kurdistanê, ji nav Kurdan ti dem li dij dagirkeran tekoşîn nesekiniye. Lêbelê weke min got parçeyeke pir piçûk yê Kurdan her dem li dij dagirkeran tekoşiye, şer kiriye, serî rakiriye. Ew jî ser neketiye. Ji ber vê yekê jî em di 21 sed salê de ne, lêbelê hêj jî li ser axa Kurdistanê em nikarin bêjin li ser parçeyeke piçûk be jî em nikarin bêjin Kurd bi tena serê xwe
خودی دستلاتاریه نه خودی سوز تشتکی وسا مخابن تنه لباشور کردستانه yani لسر آخا کج آلی عراق و حتی بود داگر کرن parçe başuri Kurdistan'ı vekete zanin ev nezi 20 sale deslatariye ke Kurdan heye. Lebeli ev deslatari veket deslatariye ke serbuxa nine mıxabın dibin bandora Irak'ı daye da aliyeki de dibin bandora İran'ı daye da aliyeki din daji dibin bandora Türkiye daye u her vaha pirani dibin bandora Amerika'yı daye. Yani leherema başure Kurdistan'ı kendi revebriye ke jirate gotun revebriya Kurdan hebeci mıxabın ev revebri bi serê xwe nikare hareket bike. Ji ber vê yekê jî çend roj berê yani piraniya we dizanin dewleta Tirk li ser axa başûrê Kurdistanê li dij gerîla operasyon çêkir. Hineka got li Avrupayê li pir deverê din belki piraniya Kurda gotin peşmerge jî tevli operasyonên devleta Tirk dibe li dij gerîla şer dike. Lê berê ez bawer dikim wisa nebû. Peşmerge tevli operasyona nebû. Lê berê dengê xwe jî ji Tirkara nekirin. Yani ji Tirkara negotin mafê we tune li ser axa me hûn operasyona çê dikin. Çima ji ber ku rêveberiya başûrê Kurdistanê mixabin bi serê xwe nikare hereket bike. Dibin bandora Tirka da ye. Aliyekî din da jî dibin bandora İranê da ye. Ya Iraqê da ye û ya Amerîkayê da ye. Li Rojavayê Kurdistanê yani tê gotin rêveberiyê kantonan hene. Ve mixabin li Rojavayê Kurdistanê jî wisa ye. Ew rêveberiyê ku tê gotin rêveberiyê kantonan bi serê xwe nikarin hereket bikin. Dibin bandora cor ve cor hêza dane. Serî da jî Amerîka. Ji ber vê yekê jî li parçeyên pir piçûk yê Kurdistanê ku em jê radivên Rojavayê Kurdistanê li wê derê jî rêveberiyeke Kurdan ya xas ya serbixwe ya ku bi îrada xwe dikare hereket bike tine. Li Bakurê Kurdistanê rewş ayane yani herkes dizane li Bakurê Kurdistanê rewş çawa ye. Tu sozeke Kurdan mixabin tine. Devleta Tirk her ku diçe dagirkeriya xwe eşktir dike. Partiyeke weke HDP li gorî qanûnê dewleta Tirk hatiye ava kirin. Ew jî nikare kar û xebateke bi bandor bimeşîne. Dixwaze bi îrada xwe hereket bike lê belê dewleta Tirk derfet nîşan nake. Ji ber vê yekê jî HDP weke partiyeke bi rastî nikare kar û xebatê bike. Ne weke partiyeke Kurda dikare xebatê bike, ne jî weke partiyeke Tirka dikare xebatê bike. Ji ber ku Tirk HDP weke partiyeke siyasî ya Tirkiye nabînin. Çendî rayedarê HDP dibêjin em weke partiyeke Tirkiye ne, em ji bo demokrasiya Tirkiye kar û xebatê dimeşînin. Lê belê Tirk wî qebûl nakin. Weke partiyeke Kurdan jî nikare hereket bike, nikare bêje û tu rêveberiyeke HDP negotiye em weke partiyeke Kurdan e bi navê gelê Kurd em
dixwazin kar bikin, hareket bikin. Tiştekî wisa jî nabêjin û nikarin bikin jî. Li ser her qarış axa Bakurê Kurdistanê bandora dagirkeriya dewleta Tirk heye û her ku diçe eşittir dibe. Rewşa li Rojhilatê Kurdistanê jî wisa ye. Yani li Rojhilatê Kurdistanê jî İran destur nade Kurdan ku Kurd bibin xwedî îradeyekî. Ji vir 30 sal berî, 40 sal berî li ser axa Rojhilatê Kurdistanê hinekî bandora rêxistinên Kurdan, partiyên Kurdan hebû li Rojhilatê Kurdistanê. Lêbelê niha em dinêrin mixabin ti deng tune. Li ser axa Rojhilatê Kurdistanê hema mirov dikare bêje têkoşîna Kurdan sekiniye, rawestiyaye. Weke tê zanîn PKK, Partiya Karkerên Kurdistan pişt avakirina xwe şûn de xwast li ser her çar perçeyên Kurdistanê kar û xebatê bimeşîne. û her wiha piştî salê 1980 şûn de giraniya xebatê PKK derket dervey Bakurê Kurdistanê. PKK weke partiyeke Kurdan li Tirkiye hatiye avakirin, yani bingeha wî li Tirkiye hatiye avêtin, li Enqerê hatiye avêtin, pişra weke partî li Kurdistanê hatiye avakirin û piştî salê 1980 şûn de jî giraniya xebatê wî derbasê Başûrê Kurdistanê û li Sûriye, seraxarû Sûriye, li Şamê û her wiha li Rojavayê Kurdistanê hate meşandin. û piştî salê 1990 şûn de jî giraniya xebatê PKK derbasê Ciyayê Qendîl bû. Ciyayê Qendîl jî di navbera Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê da ye. PKK piştî salê 1995 şûn da û bi taybetî jî piştî sala 1999 şûn de giraniya xebatê xwe merkezî li Ciyayê Qendîl dimeşîne. Ciyayê Qendîl jî dikeve hem Başûrê Kurdistanê hem jî Rojhilatê Kurdistanê. PKK di wê herêmê da ji bo ku bikaribe ji xwe derfeta xebata çê bike mixabin pir caran bi İranê re neçar maye li hev bike. û her wiha bi hêzên Başûrê Kurdistanê re xwastiye li hev bike, bi wan re kar û xebateke bimeşîne. Lêbelê ji ber ku hêzên Başûrê Kurdistanê dibin bandora Tirkiye ya İranê ya Amerîka ya Iraqê de ne nikaribûne bi PKK re hevkariyê çê bikin. PKK bi pir zor û zehmetiyan li Ciyayê Qendîl xwe girt û heya niha xebatê xwe navendî li wê derê dimeşîne. Lêbelê em dinêrin dewleta Tirk çawa ku li Bakurê Kurdistanê li ser her qarış axa Kurdistanê dagirkeriya xwe her ku diçe eş dike dixwaze heman dagirkeriyê li ser axa Başûrê Kurdistanê jî çê bike bimeşîne. Ji ber vê yekê jî operasyon li Başûrê Kurdistanê çêbûn dewam dikin û van roja jî dewleta Tirk dixwaze li Rojavayê Kurdistanê jî heman operasyona bimeşîne. Çima? Ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê jî birêya PYD, birêya YPG PKK hebûneke xwe diparêze. Dewleta Tirk ji vîya re tehemûl nake. Lewre amadekariya dike ku li Rojavayê Kurdistanê jî operasyonê bimeşîne.
Hevalên hêja Kurd tenê li ser axa Kurdistanê najîn, li dervê axa Kurdistanê jî dijîn. Tekoşîna Kurda li ser axa Kurdistanê tenê nihatiye meşandin, li dervê andin, tê xwastin ku bimeşe. Ji van axan yek jî parzemîna Ewropayê ye. Welatên Ewropayê her ku diçe hejmara Kurda zêdetir dibe. Hema niha em dikarin bêjin di navbera 3 milyon û 4 milyonan da Kurd li Ewropayê jiyan dikin. Li cür ve cür welatên Ewropayê lêberê li ser parzemîna Ewropayê jiyan dikin. û dîsa di navbera milyon û nîv û 2 milyon da Kurd li ser axa welatên Sovyeta berê jiyan dikin. Yani serîda Rusya, Federasyona Rusyayê û Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan, welatên Asya navîn weke Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan li wan dera jî Kurd jiyan dikin. Li wan deran jî tekoşîneke hatiye meşandin, tê xwastin bimeşe. Lêberê her tekoşîna ku ji axa xwe dûr û alîkariyê ji axa xwe negire ser nakeve. Ji ber vê yekê jî Kurd çendî li Ewropayê bitekoşin, çendî li welatên Sovyeta berê bitekoşin, bê alîkariya ji axa Kurdistanê nikarin zêde ser bikevin. Lewrê jî navenda tekoşîna ji bo azadiya gelê Kurd divê li ser axa Kurdistanê bêmeşandin. Bêguma dema ku teknolojî zêde pêş ketiye, dema ku siyaset zêde derdikeve pêş, diplomasî zêde derdikeve pêş, xebata ku li Ewropayê bêmeşandin jî giring e. Tenê bi serê xwe Ewropa nikare tiştek bike. Divê ji axa Kurdistanê alîkariyê bigire, lêberê ji Ewropayê jî alîkariyeke giring dikare ji bo tekoşîna li ser axa Kurdistanê tê meşandin çêbe. Li van deran jî yani welatên Sovyeta berê û her wiha li ser parzemîna Ewropayê, dîsa li Amerîkayê, li Avustralyayê kêm jî dengê Kurda derdikeve. Ev hemû têrê nake. Hevalên hêja. Serî da min got, mixabin em Kurd şuna ku li dij dagirkeran bibin yek, hêza xwe bikin yek, bi hev re bitekoşin, em li dij hev ditekoşin. Ji ber vê yekê jî em nikarin ser bikevin. Beriya her tiştî em Kurd bi taybetî Kurdên ku hineke dikarin biaxivin, bifikirin, binivîsînin, divê li dij rêxistinên Kurdan, li dij partiyên Kurdan ji bo yekîtiya gelê Kurd dengê xwe derbixin. Mînak bêjim. Mesela piraniya zemanê min li Strasburgê derbastibe. Civateke piçûk ya Kurdan li Strasburgê jî heye. Îsal di destpêka meha Adarê de beriya cejna Newrozê cür ve cür Kurdan xwastin cejna Newrozê pîroz bikin. We demê hatin cem min jî ji me re jî gotin em dixwazin cejna Newrozê pîroz bikin parçe parçe. Min tebiniyê xwe kir, pêşniyariyê xwe kir ku li dereke weke Strasburgê divê yek cejneke Newrozê bê tenzîmkirin hemû Kurd beşdar bibin. Lê mixabin wisa nebû. Sê ciyan cejna Newrozê hate.
تنظیم کرن. مثلا PKK جدا جشن نوروزی پیروز کرد. کماله که جکردین باشور روجاوا روجلات باکور پکتی لدره که دم خواستن او پیروز کرن. هنه که جوانین می کرد وانجی نوا خدا لدره که دم جشن نوروزی تنظیم کرن. یعنی لدره که وکه ستراسبورگه مخابن کردان نکاربو نوا خدا یک جشنه که تنظیم بکن به هفرا جشن نوروزی پیروز بکن. چما جبرکو هفدو قبول نکن. یعنی لدری کو بهنا پارتیا دموکراتی کردستان تی PKK نخوازه بسکنه. لدری کو بهنا PKK جیتی پارتیا دموکراتی کردستان نخوازه بسکنه. یه که نخوازه بسکنه. نه او هزین مزنی کردان کمله جیوسانه. کمله که 2 سال بری هاتی آوا کرن، سال یک بری هاتی آوا کرن، نخوازه به کمله که دن ره خباته که بکه. یانشی او بخوازه او کمله آدن که به دهان سالان هاتی آوا کرن نخوازه پیره کار بکه. جبرویه که جی میناک لسر پارزمین اوروپایی به دهان کمله هنه و او کمله به چند فدراسیون بیtti. چند کنفدراسیون بیtti. Halbuki همو کمله این کردان اروپایی نوا خود فدراسیون یعنی لولاتان فدراسیون چه بکن او فدراسیون جبو پارزمین اروپایی کنفدراسیونه که نوا خود چه بکه ام دکارن لسر سیاست یکیتی اروپایی جی باندوره که چه بکن میناک لآلمانیا هلبجارتن چه دبن اگر دنوا کردین کل آلمانیا جیان دکن ده اتفاق هبه ام دکارن لسر پارتیین سیاسی یه آلمان باندوره که باش چه بکن لیبری جبر کن ناوا کردان دا ناوبرا کردان ده یکیتی تنه او باندور چه نابه پارتی که آلمان دیچه به جور به جور کردان را گوتنا خواهد که یک آلیکاری جوان دیگره دیچه به آوایی که دیجی پارچه این کردان یدن آلیکاری دیگره کرد همون نکارن ببین یک تا خوزه که نکارن بدن پیش پارچه چه واکو کردستان ایدا تن دشمن خاصی کردان پارچه بکه او بریوه ببه لا اروپایی جی همان میناک هیه ای جیان مخابن حوالین هجا مخابن دما امل وی روشا ما کردان دنیرن اول روژه جیهانی ام دنیرن مرو پخمگین دبه مثلا اوکراین اینها شرکه هیه روسان ایرش اوکراین کریه اوکراینی لدش شردکن برخوا ددن دما مرو اوکراینیا دنیره کس نویجه ev اوکراینی راستگره ev یک چپگره ev سوسیالیسته ev کمونیسته کس بحثا پارچبونی ناکه به هفرا لدش دشمنی خواه شردکن همون روژه و آن اوه کو چاوا بکاربن شر خواه خورترین بمشینن لدش دشمن سر بکبن ناکوکی ناو برا اوکراینیا دا تونه هیه پر هیه از بخواهی 20 سال بری چون اوکراینایی لکیوی من بجور بجور پارتین سیاسی را هفدیتین چکر ده پارلمنتو اوکراینایی ده دانستاندن می چیبون موید امیجی باشدید و پیش رژیمن باش شوپاند کو ده نوبرا اوکراینیا ده ناکوکی پرن لیبری دما مجار بو
parastina welat berxwedan şer li dij düşmün ew nakokiyê navxwayî tên ji bîrkirin bi hev re ditekoşin. Em Kurd ne wisane mixabin. Ew partî li dij partiya din diaxife, partiya din li dij partiya din diaxife û ev nexweşî ketiye nava Kurdan jî yek divê ez Kurdê Bakurim, hala navê Kurdê Bakurim divê ez Kurdê Tirkiyê me, yê divê ez Kurdê Iraqê me, yê divê ez Kurdê İranê me, yê divê ez Kurdê Sûriyê me. Yani her yek xwe cuda cuda dibînin o li dij düşmün ji ber vê yekê jî hêz çê nabe. Ez li televizyonê Tirka temaşe dikim carna. Herkes mijarên Tirkiyê niqaş dike. Ji bo serkeftina Tirkiyê niqaş dike. Rewşenbîrê wan niqaş dikin. Yani li dij her jî niqaş bikin dîsa ji bo çêyiya welatê xwe niqaş dikin. Lêbelê li mijara me Kurdan em dinêrin, mijar ne ji bo çêyiya Kurdan e. Niqaş jî tune. Televizyonek heye, televizyona partiya A ye. Dû derê de tiştê tên niqaşkirin tenê derbarê wê partiyê de niqaş têne kirin. Kes nabêje partiya B heye, partiya C heye, partiya D heye. Yani her parti xwedî televizyonun û televizyonê wan jî tenê ji bo wan xizmetê dikin. Yek televizyoneke Kurdan tune ku tê de di derbarê rewşa hemû Kurdan de niqaş pêkirin. Yek televizyoneke Kurdan tune ku ji hemû beşên Kurdan kesan ve xwende bikin bi hev re ji bo çêyiya hemû Kurdan niqaş bikin. Nêrîna bînin ziman. Pêşniyara bikin. Tiştekî wisa nebûye. Ji ber vê yekê ji serî de bigot bi nêrîneke rexnedarî ez dixwazim bi taybetî di vê bernameyê de di derbarê rêxistinê Kurdan da Partiyê Kurdan da baxivim. Her gel xwedî cor be cor partiyan e, xwedî cor be cor rêxistinan e, xwedî cor be cor komeleyan e. Ama di nava Kurdan mesele partiyeke nû bê ava kirin, partiyê din li dij cephe digirin. Yani dibêjin ew li dij me hatiye ava kirin. Ya mübarek wisa nîne bisekin hela. Ew partiye hatiye ava kirin, ji bo Kurdan eğer dixwaze xizmetê bike, bila xizmetê bike. Tu jî li gor siyaseta xwe, li gor îdeolojiya xwe ji bo Kurdan xizmetê bike. Li dij dernekeve, nebêje tu çima hatiye ava kirin. Li devereke hezaran Kurd hene, komeleyeke heye, komeleyeke din tê ava kirin, ew komele li dij wê komelê cephe digire, li dij wê de tekoşe. Enerjiya xwe li dij wê xeş dike. Halbuki alîkariyê jê ra bike ku ew karî ku te heya niha nikariye tu bikî belkî ew dikare bike. Bi hev ra di nava diyalogê de bin ku komeleyeke zerarê nede komeleya din. Partiyeke zerarê nede partiya din. Dema mijar bû parastina gel, mijar bû berjewendiyên gel, azadiya gel, bi hev re lazim e hereket bikin. Bêguman her partî li gor siyaseta xwe û îdeolojiya xwe dixwaze ji xwe re zêdetir hevalbendan çêbike. Di wê ayê de her partî ji bo xwe berjewendiyên xwe wê xebatê bike. Ama dema mijar bû parastina berjewendiyên gel lazim e bi hev re kar û xebatê bike. Hevalên hêja di dilê min da pir gul hene. Pir tiştan ez dixwazim bêjim. Lêbelê yek bernameyê da nabe, di bernameyên dema pêş de jî ez ê var nêrînê xwe yê rexnedarî bînim ziman, heya carekê din bimînin li xweşiyê de silav û hürmet.